Piştî navberê dengê sibê bi lez û bez dewam dike û niha jî mêvanê me li stûdyoyê heye parlamenterê Wanê yê AK Partiyê endamê Komîsyona Pêvajoya Çareseriyê Birêz Fatîh Çîfçî îro mêvanê dengê sibê ye. Birêz Çîfçî min xêr hat. Saxbî Rojev di rojevê de gelek mesele hene. Mesele pir in, mijar pir in. Tabî hûn di heman demê de li meclîsê par komîsyonek hatibû avakirin. Ji bo pêvajoya çareseriyê endamê wê komîsyonê ne jî. Tabî em bi mesele û mijarên germ jî dest pê bikin. Yanî heta niha pêvajoya çareseriyê gelek rastê provokasyonan hat. Û lê belê derbas bû û jî didome. Em ê li ser pêvajoya çareseriyê bawekê berfireh bisekinin. Lê pêşî rêxistina paralel operasyonek hatiye niha li ser hatiye kirin. Qenaeta we çi ye? Do Serokomar Erdogan jî bang li Pensîlvanyayê kir, li Fethullah Gülen kir, got yanî kerem ke were Tirkiyê. Madem tu dixwazî şûna wan kerem ke were. Yanî çi ye armanca rêxistina paralel çi ye? Gelo armanca rêxistina paralel xirakirina tifaqa biratiya Kurd û Tirkan e, pêvajoya çareseriyê çi ye? Kerem ke. Tabii ki nazar size teşekkür ederim sabık hoca be. Tabii ki eva Türkiye roja ku AK Parti hete iktidar hetanî niha zaf reformê ew çêkir. Seba biratiya Türkiye, seba millet hemû se cem hev be, huzura Türkiye'ye be. Seba zaf reformê anayasal reform, reformê yasa zaf çêkirin hetanî niha. Vê sürecê de tabii ki Türkiye berê çiqa li yasaq hebûn û yasaqa ortê de rakir hetanî niha seba Kurda, seba Tirka, seba her kesî tabii seba Biratiya me bira devamlî be. Yani çiqas etnîk hebin jî, çiqas bîr û baweriyên cuda hebin jî ji bo wan armanca we ye ku hemû li Tirkiyeyê li welatekî bawayekî aştiyane bijîn, jiyana xwe bidomînin. Aynen wisa. Tabii kî tabii eva Tirkiyeyê de zaf milet hene, zaf xelq hene, seba hemûşka. Heta in rejîm eva 80 sal e vê memleketê de seba her kesî sixintî sorun derxistiye, her kesî Vira de sorun xistiye her kesî ra zaf kesî ma ra zaf milete ra zaf xelqa ra ew kiriye. Tabî Müslüman jî vî sıkıntı kişandine, Kurd kişandine, Tirk kişandine, Kurmancî hemû jî bi vî sıkıntı kişandiye, zaf milet kişandiye. Sebayî roja ku hatiye îqtidarê hetanî niha devamlî olarak çiqa yasak hene, çiqa sorun hene, çiqa sıkıntı hene hemû kar ew kirde dest pê kiriye yek yek bi ortê re dike. Bi sorun çi sorun hebe bi sorun dîtiye şûna dîtiye. Yani sorun bibîne paşê bêje çözmüş neke tişê kisa teqîb nekiriye heta niha. Ve vî konuyê de jî tabii ki zav ademê mezin avît. Zav zav cesûrca adam avîtin heta niha. Çi bû sürecek başlatmış kir çözüm süreci. Ev sürece de sürece biratiye, sürece kardeşliğe, sürece vê memleket sonra bona vê milletê ew çekir, programek açıklamış kirin. Tabii eva zafî millet rahatsız kir, zafî jî şa bû pê ama çi kêşa bû yek samîmî vê memleketê vê milletê de biratî û dixwaze xazla dibêjin yek ku sorun ortaya rabe, bira êdî kuştin çênebe, bira şehîd neyên, bira her derî ji ji Kurda ji Tirka ji kesî bira ew nebe sorun ney bira agir nekeve tu malî. Yek wiha dixwazin zaf pêşa bin ama hinek jî ji vê îşê soruna Tirkiye jî xilas dibe, Tirkiye mezin dibe, Tirkiye zengînleşmiş dibe, xelk zengîn dibe. Vî jî hinek jî aciz bûn. Peki çima aciz bûn? Acizbûna wana tabii ki. Serî de mesela rêxistina paralel yani çima aciz in? An jî yên ku niha li dijî pêvajoya çareseriyê disekinin madem hûn dibêjin ev projeya AK Partiyê projeya biratiyê ye, projeya aştiyê ye. Proje ji hevdu hezkirinê ye. Madem proje wiha ye, yên ku naxwazin çima naxwazin? Yê ku naxwazin çima aciz in? Aciz in çima aciz in te re bêjim. Yek çi ye? Tirkiye vera çiqa eva eva soruna ku tu teke li ortê derkeve xilas be, yê aştiyê were, biratiyê were, milet hev bixwaze, sorun li ortê derkeve, Tirkiye mezin be, Tirkiye zengîn be, Tirkiye bêlgeyê de gucekî mezin be. Tabii kî eva li bağlantiya wan li uluslararası dewletê yani dewletê derwan in. Dewletê derva zehfî çiqa me re ew bêjin dost were xayîn ew jî xuyakirin jî ama ew wana naxwazin. Çimka Tirkiye vere de sonayî tune be mezin be Tirkiye bölgede de gücek be ew jî menfaatê wan re nayê. Sebayê vere de balantiyê wana Tirkiye ye. Îro paralelek derkete ortê çi bû? Serî de heta niha eva çiqa sorun hebe li bastinê wana, li medyayê wana, etrafê wana, îş adamê wana Vê sürecî re ew digotin, eva sürecekî kotî ye, eva sürec bira nebe, eva işte Tirkiyeyê bölünmüş be, Tirkiye AK Partî bi Serok Erdogan, Davutoğlu evî sürecê ha dikin. Vê memleketê sorunek derkeve, memleketê baş nebe. Sebeba wê çi bû? Sebeba wê ev bû, vira de sorun derdikeve, zafî tişt destê wana derdikeve, zafî tişt li destê li dewletê derwa, özellikle li vana kê kê fînanse dike, kê organîze dike, kê bi vana re heye, de daha doğrusu ev kê wana destê kê de be. Dewletê derva vana re çi bêje ewana ewî dikin. Sebeba wî ewana nedixwastin. Yanî qesta we ev e, mesela heta niha Rêxistina paralel dixwest ku Kurd yên ku dixwazin aştî çêbibe, biratî çêbibe, yanî dîtinek wiha, fikrek wiha, zîhniyetek wiha hebû û paşê hikûmet jî dest bi projeya pêvajoya çareseriyê kir. Lê rêxistina paralel dixwest ku him Kurd jî him Tirk jî di bin kontrola wan de bin. Aynen wisa. Ew dixwest paralel çunkî bağlantiya paralel dest ev ki destê paralel de nîne dervane. Mi derva dewletê welatê dinê, dewletê dinê, örgütê dinê bi paralela îçê îşlî dişlî ne. Destê wana ew ki paralel dane. Heta îna li bölgê de Kurd jî, Türk jî, dewle zafî darê dewleta milet zafî destê paralel de bû. Destê paralel jî destê başqana derva bûn, dewletê dinê re bûn. Ewana hatine cîkî nihêrîn ki eva orîn li ortê re dibe, eva sorun ortê re dibe. Alîkî ve bi xwe hinek tişt bölgeyê de derxistin, hinek provokasyon lê dan. Alîkî ve ser paralel re hereketek çêkirin bölgeyê de, vira de. En son de îşte tu jî me her kes jî zane par îşte o ewkek çêkirin. Darbek çêkirin ser hikûmet de. Li hudî qanûnî. Tabii ki ser hikûmet de. Salek derbas. Salek derbas bû. Eva tam salek rojeke îro. Rojê derbas bû bütün millet, memleket her kes jî êdî tam zane kî Rûyê paralel çi ye, paralel çi kiriye vê memleket re, çiqas zirar de ye, li amaca wan çi ye, xizmeta vê mîllet nîne, bîrlik berebalixê vê mîllet nîne, biratiya vê mîllet nîne, aşitiya vê mîllet nîne, her kes tek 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 derket. Çunkî paralel her tişt adim adim her tişt digot were destê min, bira were destê min. Ew jî her tişt bila destê min de be ez kontrol bikim. Tabii ki. Yani heke ku ez dixwazim li gor daxwaza min an jî li gor talîmata min bila hikûmet biçe. Aynen wisa. Li wira de du serî hebû. Ew digot her tişt ez ê hêldim. Niha görevliyê memûrê dewletê hene dibê bira gotina amîrê xwe midûrî na bira gotina min bikin. Pey re jî eynî eva örneka ew ku ye örneka berê eva örneka dewletê de hene hatiye çêkirin. Çi ye? Îranê de eynî wisa bû. Yapîkî dinê a parler çêbû paşê ça bû derve yek hat bütün ew ku keda. Fatih Bey ez tiştek dipirsim yani tabi gelek provokasyon çêbû heta niha ji bo pêvajoya çareseriyê ku neçe serî ba weke silametî. Heke ev rêxistina paralel ew xurtbûna wî ew quweta wî rêxistinê go zeîf bê zeîfkirin Yani tesîra wê wê çi bibe ji bo pêvajoya çareseriyê? Çimkî yani operasyon li ser rêxistina paralel tê kirin, laliyekî dewam dike, laliyê din jî pêvajoya çareseriyê dewam dike. Gava ku destê rêxistinê bê zeîfkirin ji bo silametiya pêvajoya çareseriyê jî ev ne baş e? Tabii kî zaf baş e. Çiqas herin ser paralel hevqa ji bona çözüma me, çiqas bona miletê me, memleketê me, bona vî siracî fayda wê heye. Çimkî paralel evî siracî nedixwast. Paralel ewk digot. Bira eva sürece neçe serî, eva sürece hetanî cikî here cikî. Ama çiqas ser paralel de başarılı hebe, çiqas ser de herin, eva sürece daha yê rind here. Eva sürece bona biratiyê me, bona huzura me, bona miletê me, memleketê me daha yê baş be. Çünkî paralel nexwaze eva sorun orta rabe, eva sürece başarılı be. Paralel çunkî dibê bira her tişt kontrola me de be. Bira em evî îşî kontrol kin. Hem Kurda hem Tirka her kes jî em ser amacê xwe ser hedefê xwe em xwe re qulamîş kin. Pekî birêz Fatîh Çiftçî piçek jî tebî ji bo vê yekê jî niha hikûmet heta niha gavên ku berbiçav avêtin û yek ji wan jî ev komîsyona ku li meclîsê hat avakirin ku hûn jî di wê komîsyonê de ne. Ev komîsyon par hat damezrandin, ava kirin. Heta niha komîsyon çi kir? Wezîfeya komîsyonê çi ye yên ku niha li ber televîzyonên xwe dengê sibê temaşe dikin, cenabê we temaşe dikin. Heta niha meclîs û komîsyona we çi kir ji bo pêvajoya çareseriyê? Armanc û hedefa komîsyonê çi ye? Yanî çima hat damezrankirin? Na eva komîsyona tabî par hate avakirin. Komîsyon heta niha Di Tirkiyeyê de çi qad kesîm hebe li ayla şehîde, ayla pkk, millet, sivil toplum örgütleri, xelq, iş adamî bölgeyê de Tirkiyeyê de hem batî hem doğuyê hem kuzeyê hem güneyê her derî me vana re. Xeber da, me düşünce wana hilda. Hedefa vê komîsyonê çi bû? Hedefa vê komîsyonê bona vê sürecê hikûmet re, meclîs re rêkî bide nîşan. Millet çi dixwaze, her derî çi dixwaze. Sebayî Yani komîsyon bi tenê bi Kurda re na, bi Tirka re jî rûnişt, hevdû dîtin, daxwazên wan çi ne, çi dixwazin millet, hem Tirk hem jî Kurd hem jî Ereb guhtar kir yani. Aynen usta, vê memleke, vê milletê me de nav Tirkiyeyê de çiqas millet hebe, Kurd, Tirk, Ereb li her kesimî em xeber dan, fikrê wana me hilda, fikrê wana me açiq açiq her kes li aile hinek ew hebûn, heta îna girtî PKK'lî hebûn, me wana re jî xeber da, aile şehîd aile re jî me xeber da, gazîle re jî me xeber da, sivîl toplum örgütü Batî re jî em çûne Eskişehir jî, em çûne Îstenbul jî, em çûne Şirnaqê jî, em çûne Trabzonê jî em çûne li Hekariyê jî, Wanê jî, Cizreyê jî. Niha her kes evê dixwaz. Mesela hûn çûn hepsê, hûn çûn girtîgehê. Ew girtiyên rêxistinê PKK. Çi digot mesela daxwaza wan çi ne? Daxwaza wan çi bû? Eva sorna xilas kin. Eva sorna ancak AK Partiyê xilas ke, eva sorna ancak li Erdoganê xilas ke. Eva îradekî zav mezin e, îradekî zav önemlî ye. Tabî hinekî aliyê wana digotin Erdogan ve Öcalan yê tev vê îşî xilas kin. Kesî wana nikare. Li wekî dinê jî milet, xelk her kes evî me re digot. Li batiyê jî, li doxuyê jî, li guneyê jî her kes me re digot Allah riza çin, boy riza Xwedê hûn evî îşî xilas kin. Ancak evî agirê êdî nekin. Agir dikeve kîja malê ew dizane. Wekî dê nizane. Xelk çi dibêje bira bêje. Kê çi dibêje bira bêje. Bira êdî agir nekeve mala me. Em çûne mesela malekî vira de şehîd jî hebûn. Malê şehîd de jî em çûn. Hemû hev re digot em heqê xwe li her kesî helal dikin. Li boy riza Xwedê hûn îş evî şê xilas kin. Ewa îş bira xilas be. Em çûne bi ewkê jî li zafî aîle maxdûr hebûn ketibûne li Hekkariyê, li Şirnexê 36 merivê wan hatiye kuştin li û çaxê örgüt PKK kuştibû, teror kuştibû. Ew jî got em heqê xwe helal dikin yan jî boy riza Xwedê hûn evî şê hel kin. Evî şê ancak Erdoganê hel ke. Ê seba eva komîsyon qevitî Çalışmek çêkir, li raporek anî. Ser raporê de evî got, eva süreç muheqeqî devam ke. Eva süreç mecbûreyê devam ke. Bi bona millet, bona xelqê me, li bona kurda jî, bona tirka jî, bona her kesî eva sürecê devam ke, mecbûr e. Bona me rêk da nîşan. Yani we rêk da nîşandan ji bo meclîsê ne wisa? Tabii ki. Yani meclîs pekî ew di rêya ku we nîşan da çi heye? Yani devam bike pekî çawa devam bike? Ew rêya ku me nîşan kir, tevî kî meclîsê de me en başî de me got bira eva li tiştekî qewişmiş ke bira yasal statîkî çêbe. Bira eva bi ser qanûna were çêkirin, çakî rêkî dewam ke ey me got. Muheqeq me got bira seba wî jî qanûn hate çêkirin zanin. Seba vê ser jî pey raporê me tevî kî komîsyon rapor da. Pey wî raporê me vira da îlk defa li vê memleketê de meclîsê de qanûnek hate çêkirin bi qerara hikûmet tabii ki nîhatên de eva komîsyon qerar hilde rapor hilde rê teklîf dike teklîf dike tabii ki bağlayıcı nîne kesî re ama nîhatên de hikûmet jî her kes jî wira çi dixwaze jî wira hilde rê dike çunkî vî komîsyonê de hûn dizanin MHP CHP ew nedan. Di komîsyonê de em bêjin tabii ji bo temaşevanên xwe CHP û MHP endam nedan yanî cîh negirtin parlamenterê her du partiyan jî tune ne di komîsyonê de lê belê AK Partî û BDP HDP ye niha. Na hele uçaxê BDP na HDP tabii ki. Her du partiya üye hebû milletvekili parlamenter hebûn. Seba na heta niha ew rapor zav önemli bû zav zav mühim bû seba wî jî Du qanûn hate pey hev hate derxistin, du hev yargı reform pakêtê hate çêkirin. Çar qanûn pey wî raporê hate çêkirin hetanî niha. Ama vê rojşinda jî înşallah yê devam bike. Çunkî were de îlk defa çi ye qanûnê de zaf ser wî meclîsê hate tartişma, zaf tartişma çêbûn. Çunkî milet her kes naxwaze partiyê dinê MHP, CHP vê sorunê de samî nînin. Çi dikin ew her dik jî boyê îç siyasetê, boyê seçimê ku tên hikûmet ve divê bira zan altî de bimîne, hikûmet bira ew nebe, başarî nebe, bira adim nevêje, bira eva soruna Tirkiyeyê dernekeve. Çimkî hetanî niha Tirkiyeyê de vê sorunê her kes li îç polîtîkayê de qulamiş kiriye. Çi gotiye? Li hikûmet çûyîna hatina hikûmeta genel de ya ekonomî bûye yan jî teror bûye, eva soruna bûye, eva Hev ku tim agireke hilde destê xwe hikûmet Erdogan, Davutoglu heta niha. Înşallah vê rojê de jî li Serok Erdogan jî a Davutoglu jî zev net tavrek hilda. Heta niha tabii ki ev vê sürecî de hinek jî eyn niha ça paralel hinek provokat kir kir ça MHP, CHP nexwest. Ê tabii BDP jî her zaman HDP jî em niha dibêjin ew jî her zaman samî nebû. Zehfî ciya vê sonê de işte olayê. Şeş heft tê tabii ki oley gazî milet gazî kirine derxistine sokaqa. 48 meriv hata 46 meriv heta îna wira da lê hate kuştin. Evana tabii zav sorumsuz zav bêew bûn. Me kes qe evî qebûl nake, li Kurd jî qebûl nake, Tirk jî qebûl nake. Kes nake. Gere hinek însan düşünmüş be. Gerek hinek însan sorumlu davranmış be. Li Diyarbekirê do dîsa yanî bûyer çêbûn ku di wan bûyeran de kesek jî hate kuştin. Yanî li gelek bajaran dîsa mîtîngên bi vî rengî dest pê kirin. Niha çi ye? Tabii ki mîtîng tê çêkirin. Eva zaf demokrasî de eva dibin. Protesto. Protesto dibe, meriv her vir derkeve fikrê xwe bêje. Lê şîdet, lê ew nabe. Niha li wira de ew olayê wî çaxî de ez Wanê bûm, ez jî wira bûm. Wanê bûm, Erdîşê bûm. Hemû şewitandin. Li mazlûm xelq guneha tu kes tune bû îşî de. Çi bû wira de rabûn, çi qal îş yêrî hebû. Belkî li Erdîşê de 270 heb, li Wanê belkî sed sedî zêdetir îş yêrî şewitandin. Hemû mexdûr, mazlûm li memleketê xwe de îşê xwe dikirin, perîşan bûn. Çawa hemû hikûmet hemû jî ava kir carkerdinê, pey wana jî zirar zanî, wan jî hemû da. Pey re çawa mesela Diyarbekirê de olayê bû, Yasîn Bêrûc hate ora şehîd kirin, ew wana gere a meriv heqa sorumsuz daramiş nebe. Meriv eger ku samîmî bin, eger ku li sorun eva soruna bire çözmüş dikin dixwazin, an gor gere meriv hereket ke. Hikûmet adim davêje, gere yardım kin, dest pê kin. Çünkü vira de eger hetanî niha Tirkiyeyê de sorun hebû, sıkıntı hebû, rejîm her kesî ezmiş dikir. Her kesî de zulm dikir. Vira Kurda re jî zulm dikir, Tirka re jî zulm dikir, Müslümana re jî zulm dikir. Her kes li hingê AK Partiyê hatiye hetanî îro zev ademê mezin avêtin, reformê mezin avêtin. Eva suracê jî hingî rabûye. Tabii ki çiqa eva provokasyon bû li her derî. Li provokasyona paralel jî bû. Müdahale paralel jî hebû. Li dewletên di dinê jî hebû. Îstîhbarat örgütiyê dê derve jî hebûn. Ama li Tirkiyeyê de jî ya MHP ya CHP ayrî ya HDP jî vê sonê de eynî so bû. Peki we behsa rapora komîsyonê kir. Komîsyona Meclîsê a Pêvajoya Çareseriyê. Niha pêşniyazên we, teklîfên we hene ji bo meclîsê û hikûmetê. Peki ji bo ku ev pêvajo, ev dema ku em ketin û dajo bi awayeke silametî biqede, xilas bibe, ji xeynî van gavên ku heta niha hikûmet avêtine, ji xeynî wan divê ji vir şûn de çi bê kirin? Mesela ji bo vegerê, yanî him ji bo vegera endamên rêxistinê ji Qendîlê veger, him jî ji bo Kurdên ku mesela mecbûr mane deh sal berê, 20 sal berê, 30 sal berê welat terikandine, çûne li Ewropayê dijîn. Yanî li Almanyayê, li Swêdê û derheqê wan de daweyek hatiye vekirin û hê jî polîs li wan digere mesela. Ew vegera wan jî muhîm e. Yanî diaspora Kurda. Tabii ki. Wê di şert û mercek çawa de vegerin welatê xwe? Niha her tiştê, serê her tiştê çi ye? Samimiyet e. Serê her tiştê çi ye? Meriv gere vê îşê de samî be. Li pey komîsyona me hikûmeta me li Serok Davutoglu jî Erdogan jî çend cara her cî ev açık açık ev gotin. Çiqa eva provokasyon bû ya paralel jî ya wekî din jî ya PKK jî ya KCK jî çiqa provokasyon hebe jî dîsa gotin em ê evê sürecê devam kin. Evê sürecê were selametiyê. Çünkü eva hazırlıkya wana her tiştê hebû ama çi ye pêşê gere bölgeyê de şîdet tune be, teror tune be, olay tune be, kuştin tune be. Alîkî ve hem tê bêjî ez ê evî sürecê bi her me selametiyê ez evî dixwazim alîkî ve tê meriva bikujî, alîkî ve tê rê bibirî evana nabin. Alîkî ve te got ez ê li mensûbê örgütê ez ê derxime derva, ez ê bi her me Kuzey Iraqê, ez ê her me ew Qandîlê payre vana sekin. Pêşiyê çabe eva sürec adim adim tê. Heta na Tirkiye çekir Bona vê sürecê qanûn derxist. Seba her kesî her kes bira xwe güven de hîsêtmiş ket. Paşê kes bira ji cîkî de ranebe bêje tu te evî îşî kiriye ez te heqê te dewa vekim, ez heqê te teqî kim. Seba wî me qanûn derxist. Pey qanûnê jî çi bû? Wî qanûnê de tiştek heye. Dibê ki li eger çûne yek û derve çûne hem çûne batiyê hem çûne ji Qandîlê derketine katılmışê örgütî bûne. Ez seba wana em ê Programek çêkin, seba wana em ê wana heline Tirkiyeyê, em ê angorî wana em ê rehabilitasyon merkezlerî çêkin, angorî wana em ê bona wana eğitim merkezlerî çêkin, wana em ê qazandırmış bir toplum bikin. Vî qanûnê de zaten heye, ew hüküm jî heye. Wekî dinê jî çi ye adimek dinê eger ewana silah berdana derketene derve paşê adim adim Tirkiyeyê hikûmetê wana yê hilda hundir. Peyra jî heqê wan de ku dawa hebûne adim adim yê eva dawana jî ortayê rabûne. Ama eva çi ye? Eva rojekî de nabe. Peki hikûmet çê bike? Yani eva gava ku endamên rêxistinê werin yani qebûl bikin, bên îknakirin û werin Tirkiyeyê. Yani çunkî gav bi gav wê ev mesele biçe herhalde. Li hember hatina wan, vegera wan hikûmet wê çi bike? Ber hatina wan hikûmetê adimayî bavêje. Çi ye? Pêşî qanûnekî derxin peyra. Çunkî ev adim adimê çêbe. Yê qanûn derxin seba wana li vana bira heqê wana de tiştek çênebe. Yek pêşî yek qatilmişê ola ya nebûne. Qatilmişê şîdetê nebûye, kuştinê nebûye wana yê wana ayrı kin hildine rehabilitasyonê seba wana yê ew çêbin. Li îşê kapsiyê bibin. Seba wana hetanê adim adim yê ku îş vekin seba wana îşêrî kredîsî Yanî wana ku nav vê toplumê de Yani bila bikevin civatê, bibin xwedî kar, kar tabii ki işek, kayî işekî bin. Tabii ki evan adım adım çêbin. Peyra çi ye? Yê ku wekî dinê jî, yê ku qatilmiş olayê bûne, wana jî peyra yê adimekî bi were avîtin çi ye? Wana wî toplumê bim qazantirmiş kin. Ew qazantirmişka wana yê heqê wan de ku dawa hene, heqê wan seba wî Hinek çûne li dewletê dinê Tirkiye, Ewropayê, dinyayê dewletê çûne. Belê bi taybetî li Ewropayê Kurd pir in. Yanî gava ku meriv li Ewropayê binêre diaspora Kurdan êdî xurt e jî. Gelek Kurdên me jî li Ewropayê bûne rojnameger, bûne siyasetmedar. Yanî mesela çûye li Almanyayê bi cî bûye, jiyana wî li Almanyayê didome, bûye siyasetmedar Almanyayê, bûye siyasetmedarê Swêdê li wê derê, bûye serokê şaredariyê. Yani bûye entelektuel, bûye nivîskar. Însanên wa hege hene yan pir henin. Na heta niha Tirkiye bona adimê zav avêt. Niha çi bû berê Tirkiye de zav ev tiştekî sorunekî mezin bû. Min çi bû Kemal Burkay bû. Ev 30 sal bû çi bû ji Tirkiyeyê çi bû. Mesela em ev kek binin. Piştî Kemal Burkay gelek hatin ji xwe siyasetmedarên Kurda hatin ji Ewropayê lê piranî Hê li wê derê. Hê li wê derê, rast e. Ema seba wana jî adim adimê yê ev derkeve. Çi ye? Eva süreç çiqa gav bi gav here pêşiyê înşallah selametî. Ewana jî seba wana jî qanûnê derkevin, seba wana jî düzenlemeyê çêbin. Yek ji eva çi ye? Zaf jî belkî niha li Tirkiyeyê re hinekî ewana guvenmiş nabin. Dibe em sibê hene bi serî werin yê tiştek were. Serî tiştek were serî. Tabii ki ew jî heye. Ama yek ew jî bira herkes zaf bizan be. Tirkiye seba vê konuyê de samî ye. Erdogan li Davutoglu jî her dikî samî ne, hikûmeta me samî ye, AK Partî samî ye. AK Partî hedefa AK Partî çi vê memleketê de her kes bira xwe vê memleketê vatandaşê vê memleketî were ew dîtin bira bi sorunsuz bi ew bira xwe bi kimlika xwe Kurd Kurd olarak Türk Türk olarak Kurmanc Kurmanc olarak tu kê dibêjî Ereb Ereb olarak her kesî ser ev. Eva li vê televîzyonê de em niha xeber din. Pêşî AK Partî tiştekî hate nebû. Eva niha televizyona dewletê ye. Bi AK Partiyê re eva çêbû. Ev adimek bû tabî. Zev adimekî zaf zaf önemli tabî kî. Gavekî zaf önemli bû. Kolay nebû eva qirarekî a hildin 24 saet kurmancî. Zevî dîl were xeberdan, xeber çêkin, program çêbûn. Eva kultureke, kultureke mühim e, gavên mühim e. Peki pirsa dawî birêz Çiftçî. Niha Serokwezîr Ahmet Davutoglu gotibû ji vir şûnda tebî gava ku ev bûyerên Kobanê derket hinekî xitimî pêvajoya çareseriyê paşê hevdîtin ji nû ve dest pê kir. Di wan deman de Serokwezîr Ahmet Davutoglu gotibû ji vir şûnda hikûmet wê bi hemû aliyan re hevdû bibîne yanî ne bi tenê bi HDP'ê re. Yanî partiyên din jî hene yên Kurda yanî KDP ye, Hak Parti heye gelek partî Kurd ji xwe re partî ava dikin êdî hêdî hêdî. Em ê hikûmet wê biçe bi wan re jî hevdîtin bike ku alîkarê Serokwezîr Bülent Arınç diçe Hak Partiyê ziyareta serdana Hak Partiyê dike. Wê ziyaretên wiha jî wê kengê dest pê bikin yanî Gelo ji bo vê qenaata we çi ye hûn çi dibêjin? Na tabii ki ev adımekî zav önemli ye. Nihayetinde heta niha Türkiye bi eva soruna sadece li HDP li PKK ew bû. Ama em çiqas çûne cîna ciya wextê komisyona me xebatê xwe çêdikir, çalışma xwe çêdikir û çawa jî li her derece ev me re digotin. Sadece vê olayê de kurmanc sadece li HDP tune, kurmanc sadece PKK tune. Tabii kurmanc en zaf AK Partiyê de ne. Ama an wekî dinê jî Hüdapar heye, wekî dinê Hakpar heye, wekî dinê partiyê dinê jî hene, grubê dinê jî heye. Yek jî xelk me re evî digot. Li tabii evî zav miletvekilî parlamenterî digo ne digo jî AK Partiyê re jî evî digotin. Vira da em xelk çi dibêje em evî ev bikin. Em hene xelkê, em hene milet. Bi her alî re em devam bikin. Tabii ev adimekî önemli ye, çözümekî önemli ye. İnşallah konjüktür ça. Pêşiya me de gündema Türkiye çiqa rehet be, çiqa baş be, ev ê jî adım adım bi hemû jî görüşmiş bin ve devam kin. Birêz Fatih Çiftçi gelek spas ji bo hatina we, beşdarbûna we. Sağ bî, zaf zaf spas dikim. Xweşa Temaşevanên hêja îro jî hatin dawiya dengê sibê Fatih Çiftçi parlamenterê AK Partiyê yê Wanê di heman demê de li meclîsê jî Endamê Komîsyona Pêvajoya Çareseriyê ye û em li ser rojevên mesele û mijarên rojevê sekinîn. Niha him nûçeyên aborî him jî yên sporê bên ser ekranê. Sibê li eynî saetê de em dîsa pêşberî we bin. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Roj baş.